Digel Roja Cîhanî ya Penaberan û borîna 67 salan li ser yekem rêkeftina cîhanî û di kongirekê rojnamevanî de Rêveberiya Aware û Penaberan li ser bi Hikûmeta Iraqa Federal li Duhokê kongirekê rojnamevanî girêda û di vî kongireyê de girîngtirîn amar û data derbarey jimara penaberan ragihandin û xuya kir ku berdewam harîkarî bo awara dihête pêşkêşkirin. Sebaret jimare û rêjeyên awareyan heta nûke ji egera ji egera şerê rizgarkirina Mûsil heta nûke her destpêkê ku ji hevdey heyva deha sala 2016 dest pê kir heta nûke 27,000 kes awareyê sinûrên parêzgeha Duhokê bûyne. Ji wan 27,000 kesa heta nûke 15,000 vegeriyane cihê xwe piştî layê çepê yê Mûsil hatiye rizgarkirin. Û her du proseyên vegeriyanê û awarebûnê berdewam in. Awarebûn ji layê rastê Mûsil ku dibîte rojavayê Mûsil, her wisa vegeriyan bû layê çepê yê Mûsil piştî hatiye azadkirin. Bi şêweyekê giştî jimara awareyan li her ji destpêka şerê DAIŞ ji meha şeş ya 2014 û heta noke 171,000 xêzan li defme hatine tomarkirin li sinûrê parêzgeha Duhok ku dikene nêzîkey 25 sedê ji sercemê awareyên aware bûn li seranserî Iraqê. Ji layê xwe ve berpirsê Lijna Koç û Koçberan li Civata Parêzgeha Duhokê aşkera kir ku hikûmeta navendî çi giringî bi awareyan nedaye û piştevaniya wan ne di astê pêtivî de ye. Heta vê gavê jî nebûye 15 sedê. Ez çi bêjim te dehê sedê hikûmeta federal a Bexda harîkar bûye li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê û taybet parêzgeha Duhokê bi harîkarî li gel van awara. Ev harîkariyê hatîne kirin bo van awarên me yê devera Şingar û Mûsil û her cihekê qesta sinorê parêzgeha Duhokê û Herêma Kurdistanê kirî. Ez çi bêjim te hemîş layê hikûmeta hikûmeta Herêma Kurdistanê ve û rêxrawên navdewletî û xêrxwazî hatiye kirin û xelkê Kurdistanê hatiye kirin. Çunkî hîn hemî agedarin ser vî tiştî ku çarî heşt wextê terorîstên DAIŞ hêriş kirîn ser xelkê devera Şingar û Zimar û Rebîa çawa xelkê me yê Herêma Kurdistanê û taybet parêzgeha Duhokê derok û dilê xwe vekirin bo vî xelkê û hemî jî hewandin heta ku hikûmeta herêmê şiyayî îlac bikit û kempa bi wan ava bikit û dabîn bikit. Li gorey amar û datayan yên layenên peywendîdar zêdetir ji 500,000 awara û jimareka zor ya penaberên Bakur û Rojavayê Kurdistanê li parêzgeha Duhokê hene. Beyar Amêdî, Badînan Sat, Duhok.